Kesên ku li Helebê mane û meraqa wan li ser muzîkê hebûye, wî baş nas dikin, ji ber ku her kasêteke nû dema ku derdiket li cem wî dihate peydakirin, li cem wî dihate dîtin. Ji Efrînê, ji Kobanê, ji Idlibê, ji Reqa, ji Minbic heta ji Şamê jî berê xwe didane cihê wî û li kasêtên nû yên hunermendan dipirsîn. Ew stûdyoya Kawa bû. Min jî gelek caran dîtibû di salên nodiyan de li Heleb. Piştre bû stûdyoya Rebîa. Li ku bû? Li Şêx Meqsûd bû. Êdî navê nav li xwediyê wî kirin, yanî xwediyê wê stûdyê Mehmûd Kawa. Yanî heta te negotiba Mehmûd Kawa kesî nas nedikir. Ji ber ku xwediyê stûdyoya Kawa bû lê ew bi xwe Mehmûd Mihemed Elî ye, xelkê Kobanê ye ji Helincê ye. Mehmûd Mihemed Elî Min got sala ji Kobanê ji Helencê ye lê sala 1973 de stûdyoya wî li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê bû. Ji wê demê ve karê tomarkirina muzîka kurdî dike, çi bixwazî li cem wî peyda dibe. Arşîfeke wî ya gelekî dewlemend hebû, wî stranê nêzikî 900 hunermendên kurd jî tomar kirine. Mehmûd Mihemed Elî xwediyê arşîfa muzîkê ya mezin li vê derê li stûdyo mîvanê min e. Mehmûd tu bi xêr hatî. Sax bî. Mehmûd Kawa ne? Bi rastî Mehmûd Kawa. Heta negotina Mehmûd Kawa tu nas nedikir. Nas nedikir. Digot Mehmûd Kawa. Mehmûd zanî kê biçiya ku derê mesela biçiya Heleb biçiya ku derê li kasêtê nû dipirsî digot herin cem Mehmûd Kawa. Stûdyoya Kawa hebû yanî mehela te ya stûdyo hebû. Te çawa dest pê kir? Te çawa meraqa te çi bû? Te netirsiyayî wê demê mesela wê demê qedexe bû stranên Kurdî. Erê rast. Walla ez û birayê xwe em tê de dişixulîn vê meselê de salê 73 de em ji Kobanê hatine Heleb. Erê. Çîroke dirêj e em çîşkekî jê bibîn. Erê. Me nêv storyo kawa lê kir. Me edî di gûna va istiwanan da bû. Aha. Va istiwanana Ê hebû. wan dema ne. Erê va istiwanana vana hebûn. Va qîre. Aha. Va ku dikeve hûr dibe. Oo. Va di saze tene dikevinê mamoste. Hêlek her sazek dikeve hêlekê. Çi qas dirêj e saza ku dikeve yanî stran? Yanî dorê 10 deqan dikeve. Her sazek 5 deqan. Her ew qas ne, ne zêde. Erê vana Ev ê wê demê bûn Mehmûd. Erê. Aha. Boye rib saetek her hêlek heft deqe nîv in. Her aliyek heft deqe nîv in. Heft deqe nîv. Ev jî bikeve hûr dibê. Na ew ya naylon e. A naylon e. A. Boya jî Ev çi ye? boya jî saetek e. Her aliyek saet. Boya naylon e. Tiştek nabe. Her aliyek nîv saetek e. Her aliyek nîv saetek e. Me ji vana neqil dikir. Ev çi stran we çawa qeyd dikirin Mehmûd? We li ku qeyd dikirin? Vana Vana li Yûnanê û li Libnanê û li Misrê û li Îranê qeyd dikirin. Dengê hunermend li ser vê bekerê çûçik disecilandin. Ser vê bekerê va bekera jî dişandine wir dikirine istiwane. Aha ka bide min ez nîşanê ew ê. Ev bekere jî evana hemû ê ew ê bûn stran li ser dihatine. Erê dengê hunermendan li ser vê bekere diseciland dişandine wir dikirine va sêlikane va qewanê wan ê reş. Erê. Ê. Ev ên din çi ne Mehmûd? Vaya jî ew saetek e, va jî du saet in. Aha. Ev du saet in. Va du saet in, va jî saetek e. Ev jî aha. Erê. Hûn dibînin. Ev Hesen Zîrek e. Belê ew jî kasêtên ku Va jî kasêt in. Paşê bûne kasêt. Dema weda dema te nû dest pê kir ev ev bûn. Vana bûn. Bekere bûn. Paşê bûne stiwane, paşê bûne kasêt. Baş. Herkî dare edî çûçik dibe. De baş e Mehmûd yanî tê bîra min ez hatim rehmetî birayê Mehmûd Dilsoz hebû wefat kir. Sax bî rehmel mirê te. Mirovekî hêja bû bi rastî birayê te. Sax bî heyran çavê te. Tê bîra min dema ku em nû fêrî kurdî dibûn li Şêx Mesûdê em diçûne mala wî pirtûkên kurdî li cem wî peyda. Dilsoz erê Mihemed Emîn. Dilsoz Mihemed Emîn bû. Rehma Xwedê lê bê hemû nivîskar û û kesayetiyên girîng yên ku ji Rûsya dihatin li mala wî civîn çêdikirin. Mala Celîlan, Ebdurehman, Elî Ebdurehman bû, Celîlê Celîl bû, Ordîxanê Celîl bû, evane hemû dihatine wê derê. De Mehmûd, te çû li Şêx Meqsûd cara yekemîn mehel vekir? Walla cara yekemîn 73 bû, Paşê ew mehela me me da miteahid ke bînayet ke em çûne ciyakî dîn tekra 96an me nîv vekir. Nava rîbortajê we çê kirî ew 96 bûn. Me mehel ji nida vekir. Hîcar nêv ne kawa bû. Te nêv guhert. Qedexe bû lena ruxsat nedane me. Nêvî xwe hîcar Merkez Rabî' lel Musîqa bû. Yanî tilabê gî dere dihatine cem me, çi kom hebûn dihatine cem me. Te te ji wan re albûm jî çêdikir, ji wan re kasît jî qeyd Walla cîranekî me hebû çêdikir, min jî bela dikir. Min yanî tescîl nedikir. Min bela dikir, min sûret çap dikir, tebe dikirin. Stranê kê bîtir li cem te dihatine peydakirin? Walla Yên hemû kesî belkî. Çi hunermendî yanî folklor li alemî cem min heye. Pir har newanî cem min hene gî erşîf in. Dorê 900 hunermendî bes î kurdî ye. 800 CD farisî ye. Tu çi dixwazî? Alemî yen. Te ji ku dianîn ew? Walla ez ra çûme Nemsa, ez ra diçûme Stenbolê, ez ra çûme Emmanê, ez geriyam. Me erşîf top dikir. Birayek te Nemsa bû jî ne? Kesek. Erê birakî min Xelîl Rêzan li Nemsa bû. Ew jî hunermend bû. Ê baş e. Mehmûd tiştekî din. Kîjan hunermend tê bîra te ku hatine cem te stûdyo? Walla hunermend awê vana min nev yazî kirin. Kî ne yê ku ji bîra te naçin? Baqî Xido mesela. Baqî Xido dengbêjekî herêma Kobanê yê gelekî naskirî ye. Ti bîranîn di navbera te wî de hene? Lê kasêtek min û wî me bi hev re secilan min hîn bela nekirî. Ez vê re li tembûrê dixim. Aha. Rokê nîvro wanî dine germ bû hate cem min dikanê şexsê şîrin. Hat paş dikanê got walla ez kê tiştekî tescîl kim me got ez nizam ez ku de herim. Paşê dikanê em rûniştin, min secde ji mala anî, tembûr wanî, ez nizam vê re lêxim, sazê xwe miheqed e. Erê. Erê walla, min jê re me bela nekirê saeteke. Baqî Xido dihate cem min, Yûsif Berazî, Reşîd Sofî, Ehmedê Çep, komê Rojava teqrîben gî dihatine cem min, Yenal Tahir, Osmanê Şêx Xidir, Mihemed Elî Tico, Reşîdê Mehmçûçanê, Esker Elî Ekber, vaya xebîrekî Azerbaycanî bû, Li Şam tedrîs dikir. Ew jinê û her di qîzan dihate cem min. CD xwe ji me re anî me jê re bela kir. Cemîl Horo qet te dîtibû ew ji li Heleb bû? Welle Cemîl Horo cîranê min bû nate cem min dikanê. Mabêne me wî 200 mître bû. Qehwe wî qehweyek demekê li Heleb. Qehwe xwe li jêr hebû. Qehwe dûre me bû. Kek Celîl hate cem me. Celîlê Celîl. Erê. Edî bi dayê xwe bû hunermendekî ereb anî pirî mezin bû. Dorê pênc şeş saetî xwe li cem min ê min jê re min jê re secilandê. Erê. Arşîfa te gelekî dewlemend e. Te ew arşîfa li Heleb hişt Mehmûd yan te bi xwe re anî vir? Walla min gî dikire hardanekî bi xwe re anî. Şeş heft harda wanî li cem min li malin gî tê de min gî bi xwe re anî. Min gî bi xwe re anî. Milk û malê te ev hard e. Baye. Pere min tune ne Te ti qezenc nekir de ew qas sal te te xizmeta hunerê kir. Na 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 gî zirar bû min ji kîsa xwe dikirê min biçû ez ke qemîsek xwe bikirim min diçû sêlikek dikirî Storya Seîd Yusuf hebû li wir ez çûme cem yanî gî zirar bi zirar e. Meselê huner ji em jê hez dikin. Mehmûd tiştekî dil ez hez dikim bizanibim. Niha meselen kasêta nû derdiket. Xelkê çawa dikaribû bizanibê ev kasêt çi stran tê de heye, çi stran tê de tune, ne weke niha bû mesela. Niha tu lê dixî diçî strana pêş paş. Xelkê lê dixist digot lê gudarî dikirin. Çawa dibû ew ya bi rastî? Erê. Na î ku kasêteke xwe seciland hunermendekî yan heyş saze xwe hazir dikirin dibû ça kasêteke 46 deqe. Erê. Yan 14 stran, 12 stran secilandin dibû kasêteke saetekê. Dianî dida me, me jî bela dikir jê re, me jê pir dikir û bela dikir. Hunermend bi wî şiklî bela dikir. Dena ku yek sazek xwe secînê dadiqe nê dinê gî dibîne. Dema ku yekî dixwast bizanibe çi kasêta tê. Mesel dihat cem te digot bide pêş ne? E pêşa bide sazî dîn. Sazî dîn. Ev gelekî ecêb e bi rastî. Digot pêş te Mehmûd ji min re bêje. Ew gelek xweş e. Me dibire ser sazî wan xweş. Ana bikire. Binerin berê vî rengî bû. Yanî meselen meselen her kasêtekê de şeş heft stran hebana yan jî deh stran hebana. Hesebî dirêjbûnê stranê. Hesebî dirêjbûnê stranê. Lê dixistin te jê re dida ser digot yeke din pêş. Teqleke hêlê din. Teqleke hêlê din digot biqilibîne alî din teqleke. Ka piştre dawî belkî nedikirî jî ne? Ku nedikirî diçû me dikire qabe dadanî. Baş e te tu ji kengî va li vê derê yî? Walla bû deh sal ne ez î li vir im. Deh sal ne 2013 yanî mehelê min heftê û sisiyan de heta 2013 çel salî me xizmeta huner kirê em li Heleb bûn. Deh sal ne li vir jî top dikime, hîn kom dikime. Li vir jî hîn hîn tu ji karê xwe bi dûr neketiye ne? Walla li mal ez mal top dikime, ez li mal naşixulim ez jî ew im. Şekir min re heye nig migê me ew xerab. Selametî be tu. Erê walla. Tiştek nabe tî. A li vir me ne. Wekî hebû te dixwest. Mamoste me nev temam nekir edî bi dayix. Dilbixûn Dara. Ez jî hatime cem. Ha bilê tê bîra. Şereft ne teşerruf jî te wetî cem. Tê bîra min. Kê cê te nas nedikir. Tê bîra min li Heleb nêzîkî mewqifê Basê bû ne li Şêbaxê. Lê mewqifê Basê. Lê mewqifê Basê. Mewqifê xelas. Yanî gelekî bi rastî te xizmeteke mezin kir Heyrana Mehmûd. çavê te. Yanî bêhtirî 900 stranên hunermendan te. Walla 900 hunermend heye mecmueyê wan kamil cem min heye. Cemîl Hibo dihate cem min. Şirketek hebû va istiwanana li Heleb çêdikirin. Erê. Kalekî wan î kal bû. Ille roke gotê ez herim xwedî vem Heleb bibînim. Kurd bû, Ermenî bû, kî? Na, Ereb bû. Heleblî bû, nibê nevî xwe Sibhî Kamilî Fon bû. Aha. Ser istiwana yazî kiribû Sibhî Kamilî Fon. Oo. Şirket bû. Navê wî li ser bû. Ew jî hate cem min. A min li vir yazî kirê te'bê me yî boş e. Wer qasa hunermend me Na, top kir. te'bê te boş neçû. Mehmûd, te'bê te boş biçiya. Tu nedibûyî mîvanê min vê derê. Nêre na milyonan li milyonan bi milyonan li te temaşe dikin Mehmûd. Te xizmeteke gelekî mezin kiriye. Ez şahidê wê xizmeta te me. Bi rastî Wallah em pir westa bûn mamoste. Westa bûyî, tu westa bûyî rast e. Lê beramberî wê westabûnê te navekî xwe yî pak jî û hêja jî li pey xwe hîşt. Kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî mala te ava, destê te sax bin. Gelekî spas. Mehmûd Mihemed Elî Mehmûd Kawa. Ez bêjim Mehmûd Kawa. Vegere nê bebere gelekî spas tu her hevî Mehmûd. Zor zor spas. Ser çavê min, ser çavê min. Mala we jî ava temaşevanên hêja we temaşe kir roja şemiyê saet heft dîsa ez li vê derê me neçim tu deran. Wê demê em ê dîsa hev bibînin xatirê we.